لا آخا کردستان ده گلک مدرسین دیروکی هنه جوان یکشی لباجار مردینه لا آلی روجوای باشور مردینه ده لسر گریکی ده بناوه مدرسه قاسمیه هاتیه چیکرین. انشاءات مدرسه قاسمیه ددما آرتقلیان ده دست پیدکه لی ددما اقوینیان ده دنابرا سالین 1457 و 1502 دیان ده تیقداندن. مدرسه قاسمیه جدیروکا چیکرین حتی ایرو لسر پیان مایه لمردین آوائین دیروکی هری مزنه مروف جدیریه کور دکار درباس هندر مدرسه ببه مدرسه دو طبقه قباوی و حوزاوی لورتا حوشی ده موجوده. قاسمیه مدرسesi deriye ne her mezun go şagird u xandevan divir ve derbas medrese dibun. Ji kevre şakir şekeri gohati çekirin de deri de jor mina taceki go be nakşen xozai u geometri hati nakşkirin. دخرجا مدرسه ده کورین بری هاتنه بکار آنین تایبتیا پیلانی وی هیا لورا زنعاتا کور و موتفین خملاندنه مروف دکاره لسر آوایه ببینه لسر هر دریه مدرسه ده موتفین جور بجور بر بچاون هر وها لحوشا مدرسه ده کانیک و حوزه که آوه هیا مدرسه قاسمیه ده هزار و yani salên sêzdemîn de di dönema Artuqya da li Bakurê Kurdistan tê avakirin. Divê demê de tabii di dönema Artuqya da tê destpêkirin lê li ber şer û pevçûna di navbarat Moğola û Artuqya da medrese nayê qedandin ta ki dönema Bêlika Türkmen a qoyinliya got bixwe layê padişahê Cihangir Bey Layê wî Qasim di 1457 de dîsa dest pê dikin 1502 avayî tê qedandin. مدرسه دو قاته لهر طبقه ده مزل هنه دریه مزل جی نزمن لگور روایتان سدما نزبونا دریان جبر حرمت نشانداینا سیداین مدرسه بونه مدرسه قاسمیه ده دما خوده وکی زاننگه که هاتیه بکار آنین شاگرد هبونه و پروردهی دیتنه ده مدرسه ده درسن علم و عرفان هاتنه داین شغل دقتا
go mina reva qawun dibinin şuğle dikkata te avakirin 23 odayna hene duazda lijor yazda xwarina bi tevayî di mescideyna hene li başureyna mescida Şafiiya û roja vayê jî mescida Hanifiyayê medrese bi xwe di dönema xwe de bi rastî gelek di milê aborî de dewlemend bû û di medrese de jî di wê dönemê de li ber perwerdayiya olî a astronomî, matematik û bilî wêne îlim taht dayîn vêdirê. Bi şuğlê li Mêrdîn li başûrê ne di quntara çiya da hatiye avakirin gosa hakimî deşta Mezopotamyayê. Di medreseye hefz salî de 23 oda hene. Ji wan 11 hebên wî li tebeqa jêrî de ne. 12 hebên wî jî di tebeqa jorî de ne. Plana odayan li gor tîrejên rojê hatine çêkirin. Li ser deriyên odayan jî navê beşa dersan bi şiklên astronomî û tibbê hatine nîşandan. Di nav medreseyê de du mescîd jî hene. Kevrego de avayê de hatiye bikaranîn em jê dibêjin kevrê Mêrdînê ne. Bi xwe taybetiya xwe havîna hênik û çêle jî germ e. Kevrê Şakirî ne vana ji war dibêjin kirêj taşê, kevrên kirêjê. Wextê nû tên qûtkirin, qûtkirina rehet e, bikaranîna wana jî neqişkirina wana jî rehet e. Wisa ji herêma Mêrdînê kevrekî balkêş e. û di avaya da gelek caran tê bikaranîn. Di öğrenciye, di odê gon perwerdeyî, di polên got perwerdeyî tê de tên dayîn jî li her ser odekê jî di kîjan beşê de perwerdeyî tênin di wî milî de jî ew sembola êna tê naqşkirin. Ser her odekê jî di bê beşê de neqşa wana heye. Odeb xwe deriye wana şuğle metrokê ne got kesên got xwestin got derbasî polê bibin ji bê gulhemberê elmê rêz bigirin. Li gor îddayan dema paşê yê bi navê Qasîm tê kuştin, xwişka wî xwîna birayê xwe li dîwarên medreseyê lê dide. Niha jî tê îddia kirin ku dema ciyê xwînê şil dibe, ciyê xwînê diyar dibe. Li gor baweriyan hewza ki li orta hewşê hatiye çêkirin jî wekî tesawufî sembola jiyanekî nîşan dide. Em ji vir re dibêjin kaniya jiyanê. Di tasavvufê de ji derbas bê evder bêtirî behsa jiyana însan ki însan ji ku hat wê biçe ku. Cihê got av jê derdê em jê re dibêjin cihê got zarok ji dayika xwe dibe. Evê dirê cihê derguşbûna wî naye, ev der cihê zaroktiya wî naye, ev der jî cihê ciwantiya wî naye. Wek hûn dizanin ciwantî em timî dibêje em ê ciwan bibînin, ciwantî derbas naqede. Wisa jî ji ber wê ne hewzê ciwantî hênî dû bi dirêj e. Li vir jî em dibînin li vir jî qala pîrtiyê dikin, li vir de jî av bêtirî qawîş bistîne û diharike, li vir jî di pîrtiyê de jî dîsa nexweşî dest pê dikin. Ev de jî em dibêjin hewzê mahşerê, roja mahşerê, însan vê de top bibin. Li vir jî dibêjin ki li gora zaniyariyê, li gora tasawufê dibêjin ki got av jor ve biherike wê însan biçe cennetê, dixwar ve biherike wê herî cehennemê. Tabî vana giş
tasavvuf de derbastımın avayna aj dibêjin ki insan ji axê hatî ve biçe axê li pêrgîme lale heye lale jî di tasavvufê de yek bûna xwe de nîşan dide li vê herêma me jî em dibêjin ki li ser dîwar xwîn heye li gora civaka me dibêjin ki hükümdarên aqoyinliya Qasım Bey wextê li vê dirê Qur'an dixwend hatî qetilkirin xweha wî ne jî wextê got li serê xemgînî kirî gomlekê wî nayê bixwîn di duwêr dayê. Medreseya Qasimiye bi mîmariya xwe bi nexş û xemlandina li kevirên xwe li rojhilata navîn de wekî berhemekî dîrokî tê qebûl kirin.